Berev dumahiya bangeşa hilbijartina çîn û nêzîk bîn ji hilbijartinên Encûmenên Nûnerên Iraqê li parêzgeha Duhokê bi giştî û taybetî jî bazinên lîsta 222 ya Yekîtî Niştîmanî Kurdistan hemî berhevkarî hatine kirin xelek û hem kadrên yeketiyê jî bi girotîn li hîviya roja hilbijartinan e ji bo serxistina lîsta 222 em nuke li bazinê duyne digel min de Dilgeş mamosta Dilgeş berpirsê komîta du mamosta hewe berheviyên xwe temam kirîne yan hêşta hindek kar mayne? Belê, bangeşe li sinûrê bazinê duyê Duhok de germ û gur e. Rojane ew kadir û erkdarên vî sinûrî de bi başî kar û barên xwe rêve diben. Îstîcaba xelkê li gel me li vî sinûrî de zor bi baş e bo palpiştî û hawkarîkirin û dengdan bi lîsta 222 a Yekîtî Niştîmanî Kurdistan me texteya hemî bingehê di xwe dikirîn. Bi rêya çendîn tîmên seredana û çendîn rojane çalakiyê di berfiravan vî sinûrî de dihêne encamdan. Hêviya wê rojê ne roja 11 11 ku pêne roja serkeftina lîsta 222 ku bîte li lîsteka pêşeng vî sinûrî de. Dest xweş. Hêvî mamosteyekî ayînî digel min e. Ewî got min divê deme diyarkirin kanê xelk çawa dengê xwe bidet û li ser çi esas dengê xwe bidet. Mamosta tu baş î? Serçava zor memnûn xêr hatin serçava. Mamosta ez ji hingê dest pê bikem dengdan di rûyê îslamî de çend ya giring e xelk berev sindoqên dengdanê diçe. Bi navê Xwedê mezin û dilovan, ewlen divêt em dest pê bikin gotina Xwedê Teala, Înne xeyre men îste'certel qewîyyul emîn. Em wan kesa pel bijîn ev ê qewî bît û ew kesê di henê destpak bît yê emîn bîtin. Lê li vêrê me divê tiştekî jêk cuda kin, mixabinî ve. Em xelkê me di nav me de evro ke ferq û cudahiyê nayexine di navbera dengdanê û hilbijartinê de. Çawa? Di nav me de em dibêjin roja hilbijartina em dê çîn dengê xwe deyne filan kesî. Lê di esas de ev tiştê henê xelet e, dengdan ji hilbijartinê tiştekî ciyawaz e. Çunkî ew kesê kesekî di hilbijêrî dê xte di bin gelek filtera ve heta evî kesê henê bi hilbijêrî yê baş e, ne yê baş e, yê qewî ye, yê emîn e yan ne. Belê dengdan dê ji dîr ve mirov hema bê hizirkirin, bê hilbijartin dê sehketê wila mirovî wî ye, wila eşîra wî ye, wila çinkî nêzîkî we dê jî dengê xwe detê. Eva hinê tiştekê ê xirab e rastî. Em şên ev wazihtir bêjîn, em şên bêjîn hilbijartin hizirkirine, dengdan encamdan e. Lê bi mixabinî ve bara pitir ya xelkekî em yê fêrkirîne dengdanê em ne fêrkirîne hilbijartinê. Lewma bara pitir ya hilbijartinê dê sehkênê gelek xeliyê peşîman bû ku dengê xwe da filan kesî yan filan layanî vêca em dibêjine her xelkekî hizira xwe bike dê dengê xwe dey yan dê hilbijartinê key. Hilbijartin gelek baştir e mirov çî dengê xwe bidet. Îmamê Omer Xwedê jê razî bîtin bêjtin her kesekî te hilbijart ser esasê meweddetê ewî li qerab e. Ser esasê mehebbetê wela çunkî tiştekê daye min yan ser esasê ê mirovatiyê feqet xana Allah ve Rasûlehu vel mu'minîn her wekî xiyanet li Xwedê kirî û pêxemberî û kirî. Îca divêt em vêrê xwe hişyar bikin bizanîn em biçîn hilbijartinê bikin neçîn bes tenê dengê xwe bideyn ser esasê wela mirovatiyê û ser esasê eşîretgiriyê wela ser esasê gelek karê diyê ev rûke em bînin nav me de. Îca divêt em bi hêrî hizira xwe tê de bikin û elhemdulîlah ev rûke li bazinê tu me hemî kar û çalakiyê xwe bizavê xwe terxan kirîne bo lîsta xwe lîsta 222 înşallah teala em hemî çavare 11 11 ne. Ku biçîne ser sindoqê dengdanê hilbijartinê bikeyn ne bes dengê xwe bideyn. Dest xweş mamosta. Mam ji bo hilbijartinan hûn çend girotîne çend li hîviyê ne hilbijartin bihêne kirin? Ev care me law berê xwe da vê hilbijartinê ku em hilbijartineka dirust bikeyn. Em pêdivî ne meselen perlemanên me bo Bexdanê ne bo meselen Herêma Kurdistanê bo Iraqê ne mafê me hatiye xwarin destê Iraqê de meselen me dibêtin perlemanên me şica bin şolê xwe bikin heqê mafê Kurda ji Bexda bistînin û me muhtacî wêrê ne ku biçine Bexda û em jî wekî meselen bazinê du me jî hazirê xwe kirî ku şiram dê kandîdê xwe derixîne me pê çi bit em dê kenya duwê jî meselen mafê me li Bexda hatiye xwarin Ev xwe bê ferqê lazim hemî perleman xilmetê bikin bo xelkê xwe, bo miletê xwe, mafê wan hate xwarin. Perleman bi duristayî şo bikin, ne biçin bes destûrê destê xwe bilind kin û axiftin nebe divê şerî ser bikin, ser miletê xwe, ser qewmê xwe, ser xelkê xwe yê Kurdistan. Belê. Kak Tarix, hûn wek komalayetî hewe çend berheviyên xwe kirîne ku û hewe xelk berhev kiriye? Xwedê me jî wekî komalayetî her li ser bazina endam û kadirê xwe da beşkirîn û me dayne li gel cemaetê. Her bazinekê meselen mecmueka da helgel û hinde mirovê dayîn helgel û serperiştekê bo danay gel hevala kar dikin û berdewame ser karê xwe. Min qenaeta heye jî şolekê başî hatiye kirin vê carê xelk gelekê geştiye vê qenaetê ku karekê baş bête kirinê hinde mirovê bi mistewa û baş firêkin ku bi duristî şên maf û heqê Kurda meselen wekî Herêma Kurdistanê û destûrî pesendkirî dîfa'ê jê bikin û berevaniyê jê bikin bigihîne wê çendê ku ev xelke bê maf nemînetin. Kandîdên Êketiyê dişên şerî ji bo xelkê. Belê, ez min qenaeta hî vê carê hêztirîn kandîd, kandîdê têketin Nîştimanê Kurdistan in her sê parêzgeha û li gel Kerkûkê jî. Çiku qenaeta min ya diyar e heş bangeşê ku çawa xelk vê neqlê piştevanê lîsta 222 Yekîtî Nîştimanê Kurdistan e. Qenaeta min ez ê geştime qenaetê bi mena bariya xelkî, xelkî bariya da Yekîtî Nîştimanê Kurdistan heqîqet tenê take hîzb e şêr berevaniyê ji mafê Herêma Kurdistanê û xelkê Kurdistanê bikitin. Dest xweş. Hêvî hemî kadir û layangirên Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan li hîviya hindê ne roja 11 11 deng bi lîsta 222 bidin û her wisa li ser sindoqên dengdanê sewzpoş bikin û careka dî hem şanaziyeka dî ji bo kadir û layangir û kandîdên Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan dirust bikin.